دادگاه فدرالی لکانتونا کولومبیا یا امریکی سزایک لسر رژیم اسد به کشتن روزنامه‌وان بناو ماری گولوین سپاند و دوی رژیم سوریه قربو به بهانه 3.2 میلیون دلار بده. سرباری تیچون وگاستن جنازه وی کو 11.8 هزار دلار هاتیه دستنشان کرن. روزنامه‌وان گولوین به ویناگر ریمی اوشلیک یه فرانسی را ده سبادا سال 2012 ده لباجار حمسه سوریه جالی رژیم اسد و هاتبو کشتن. مافناز و پاریزان سوریه او بریار به گشبینی دید. وەک سەرکەفتنێک ji dad û rastiyê re û rojnamevanên Sûriyê yên ku bi destê rejîmê hatine kuştin binav kir. Rêveberê Tura Sûriya Mafê Mirovan li ser rûpela xwe ya fermî got ku biryara dadgeha Emirkî li dijî rejîma kujer bi du aliyan de tê têgihîştin. Yekem qerebûkirina darayî ye û duyem tûmetkirina rejîmê ku bi armançkirina bimebest ji rojnamevanan re da ku dengê wan tune bike. Herwat serkeftinek ji qurbaniyên rojnamegeriyê re ye li dijî rejîma kîmewî re. Jalêxwever rojnameya Guardian li ser zarê wêneger Bol Corney yê Brîtanî ku bi Gulvîn re bûyerên krîza Sûriyê li Hemsê Romal dikirin da zanîn ku ew yek ji rojên baş ji dad û rastiyê re ne û di Sûriyê de rojana rojnamevan têne kuştin. Ji bilî wê yekê li Almanya û Fransa dosayên dadweriyê li dijî rejîma Esed bi tûmeta pêkanîna tawanên cengî rakirine. Ji wan Elî Memlûk serokê nivîzgeha ewlekariya niştimanî, herwiha Cemîl Hesen serokê rêveberiya Sêxuriya Asmanî û hin navên din hatine destnîşankirin. Ji destpêka Şûraşa Sûriyê bi sedan ji rojnamevanên biyanî û xwecihî ji aliyê aliyên şerker ve hatine kuştin. Piraniya wan bi destê rejîmê bûn.